Dîsa Kobanê temaşevanên hêja. Her demê Kobanê ne Eynul Ereb. Ez weke kurekî Kobanê zimanê min nagere bêjim Eynul Ereb bi rastî. Yanî neheqiyeke gelekî mezin e li xelkê min tê kirin. Bila kesek xwe aciz neke. Bi zorê navê Kobanê nabe Eynul Ereb. Yanî hûn çiqas bikin jî navê Kobanê her Kobanê dimîne. Li ser tabloyan Eynul Ereb binivîsînin jî lê di dilê Kurdan de Kobanê ye. Ez fêm nakim bi rastî. Ev îsrara Eynul Ereb ji bo çi ye? Hûn qebûl dikin meselen Kurd ji Idlibê re bêjin Eynul Ekrad yan jî ji Himsê re bêjin Eynul Ekrad yan jî ji Cerablusê re bêjin Eynul Ekrad yan jî ji Minbic re bêjin Eynul Ekrad hûn qebûl nakin. Çima Kobanê navê wê bibe Eynul Ereb ku yek Ereb jî li Kobanê tune ye. Xelkê Kobanê ji bo parastina navê bajarê xwe sibe roja pêncşemê xwepêşandaneke mezin çêdikin. Saet şeşê êvarê xwepêşandan ji Dewara Aştî dest pê dike û li Dewara Jina Azad radiweste û navê xwepêşandanê jî ev e, Na ji bo erebkirina nasnameya Kurdî. Li ser pirra Qereqozaxê, li cihê ku deriyê Kobaniyê tê destnîşankirin, niha tabloyek nû hatiye danîn ku li ser wê Eynul Ereb hatiye nivîsandin. Di nav gelê Kobaniyê de nerazîbûnek berfereh derxistiye holê. Komek rojnamevan û çalikvanên sivîl li ber çavên kamerayê pankirtên xwe amade dikin. Ew bang li xelkê dikin ku sibe saet 6 ji qada aşitiyê ber bi qada jina azad ve meşekê pêk bînin da ku li dijî guhertina navê herêmê û guhertina nasnameya wê dengê xwe bilind bikin. Ji yekî ji taybetmendî Kobanî ku em dixwazin navê Kobanî bimîne, Kobanî di belgeyên fermî û di ser medyayê bimîne, ne ne Eyn Ereb e. Navê em kampîniya me Kobanî nasname ye, Kobanî ne Eyn Ereb e. Em ê ji vir de li saha aştî rêkevin, herin beyanê xwe xîtamî em ê li sahê Arînê bêjin û em ê întîha bikin meşa xwe. Û em tenê li vir jî nasekinin vê cî de. Heya bi ê me nebe, ê me miletî Kobanî nebe, ê me miletî Kurmanca nebe, nêvî Eyn li Ereb ra nebe, nêvî Kobanî bên qosên de rabe, nêvî Kobanî tenê bixewine. Kobanî bi Kobanî tê naskirin. Li ser asta siyasî jî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD dibêje ku ew vê gavê qebûl nake û di vê derbarê de bi hikûmeta Şamê re di têkiliyan de ye. Yanî partî jî danîstandin bi hikûmetê re hene. Em dixwazin xusûsiyetê menatiqê kurdî ber çavan re derbas ke û ba nava jî bimîne. Ji aliyê din ve me hewl da ku em raya rêveberiya herêmê jî bistînin, lê nivîsgeha ragihandinê daxwaza me qebûl nekir û bersivek fermî nehat dayîn. Di navbera nîşaneyên fermî û bersivên civakî de nîqaşa li ser navê Kobaniyê her ku diçe ferehtir dibe. Ji bo gelek niştecihan ev tenê nîqaşek li ser navekî nîne, belkî mijareke têkildarî bi dîrok, nasname û bîranîna bajarê wan e. Lê heta niha ji aliyê rêveberiya fermî ve ti daxuyaniyek li ser sedemên vê guhertinê nehatine weşandin. Şivan Misî Rûdaw, bajarê Kobanê.